silav. Gul û xinav. Berf û lîlav bi dil û çav em bi we re ne gav bi gav. Temaşevanên Rojava TV. Em bi hêvî ne hûn li her derê, li Rojava, li Kurd û Kurdistanê, li tûmî cîhanê înşad û bextewar bin. Û hêviya me hûn li ber ekrana Rojava TV li bernameya Teşiya Dengbêjiyê temaşe kin, morala me bilind bikin û em jî bi we serbilind in, em xwedî li çanda xwe derkevin, çanda xwe biparêzin, ji nifşî tê re, ji nifşî re nû bikin û biparêzin. Dengbêjî ji bo me Kurda pîroz e, qutsal e. Her tişt di dengbêjiyê de tê zelalkirin û tê naskirin. Taxim û sînor, dost û dijmin, erdnîgarî, gerdif û gerdiş edet û teqalîd, hebûn û nebûn, evîna bi rastî, evîna bav û kala, heme di dengbêjiyê de tê naskirin û tê zelalkirin. Wêje, huner, saz û awaz, helbest di dengbêjiyê de tê naskirin. Ji ber wê jî me xwest em dest bi teşiya dengbêjiyê bikin, hemû destanên me yî kurdî yên dewlemend, yên dîroka me tekez dikin li cîhanê, li dinyayê. Me xwest heftê Destanekê em ji we re pêşkêş bikin, yên ji dîroka xwe hez dikin, yên ji çanda bav û kala hez dikin, dixwazin me bişopînin, bi me re bin, hîn jiyana bav û kalê xwe nas bikin. Teşiya dengbêjiyê, em niha derbasî xeleka 21ê dibin. Em ê dest bi destana Helwecî Guzel bikin. Helwecî Guzel bi kurdî dibêjin Şêrînî Rindik. Şêrînî Rindik Helwecî Guzel dîrokek mezin e, destanek dirêj e û bi rastî ji me hatî birin û her kesî kirî axa û em jî dixwazin ji nifşê xwe re, ji gelê xwe re diyar bikin û xuya bikin ev çanda me ye, ev berhema me ye, bav û kalên me ev dîrokna li şûn xwe hiştin û çûn. Niha jî em ê dest bi destana Helwecî Guzel bikin bi we re ye teşiya dengbêjiyê. Û ez spasiyê mîvanê xwe dikim, mîvanên min jî mîvanên teşiya dengbêjiyê amade bûne, bi min re ne û yên ji çanda xwe hez dikin, yên ji destanên kurdî hez dikin, hatine bi min re par vekin, li min guhdar kin û zanibin bav û kalên me di çi delavan re derbas bûn. Helwecî Guzel. Em ê bêjin Helwecî Guzel kî ye, ji ku ye, ji ku hat û heya roja dawiyê li ku ma, em ê ji we re xuya bikin. Helwecî Guzel ji bajarê Isfehanê bi derdikeve, Rojhilatî Kurdistanê. Bajarê Isfehanê Kurê Sedeq Şa Kurê Sedeq Şa bû. Sedeq Şa padişe bû, di wa demê de padişakî bi nav û deng bû, padişakî xwedî dad bû, edalet bû. Hemû derdorê wî ji wî hez dikirin û rêz û silav jê re digirtin. Lê î zordar bû, bi hukum bû. Wek kana şûr karê xwe dikir û jiyana xwe derbas dikir. Du kurr wî biçûk hebûn. Navî î mezin Omer bû û navî î biçûk Mêrzan bû. Omer û Mêrzan her du birayê hev in û her du kurê Sedeq Şan e, padişê bajarê Isfehanê. Isfehan bajarekî pir kevin e, bajarekî ji bajarên Kurdistanê ye. Lê di rojhilat de ye. De piştî Sedeqşa padişe hecrakê digirê, xanîkî digirê, melakî tînê tê, sofî. Her di zariyên xwe bi xwandi didê, tev dibistana nakê. Tev zariyên xêncî xwe nakê. Bi taybet xanîkî bi cida bi tenê xwe ji zariyê xwe re digire û Sofîkê xwe, melakê xwe tînê tê, em dibêjin xoce. Her di zarokên xwe bi xwandi didê û ji wa sofî re dibêje çi ilim, çi zanist li ba te heye tikê bi zarokê min dê. Di serî wan kê. Ji te re salik, du, du, sisê, deh, 20 xem nînê tu zarokên min ho bikê. Tiştê li ba te heyî tu bandê. Û çi kêmane te jî heye ji min zanibe. Dewere Sofî bi lez û bi bez, bi hest va zarokna bi xwende dide. Demê xwe heme dike xizmetî her di zarokên padişe Umer û Mêrzan. Salek du du sisê çar lê her du zarok ji wan di hindir zîndanê de ne. Xistine xanîkî mezin û tim bi wan bi xwende didin û nêhêlin bi der biherin, bigerin. Mêjî wan tim li ser xwendinê û serî wan tije dibe ji ilim û ji zanistê. Salek du du sisê derbas dibin piştî deh sala şûnda Sofî dere li huzûrê padişe radiweste û jê re dibê padişê min ez hatim îro ba te û ez ji te re bêjim Her di zarokên te ji min bi hêztir bûn. Ilim, zanist ji min bêtir rakirin. Tiştê di serî min de min hemû xist serê wan. Hewna ji min baştir in niha ji her tiştekî de. Ê min ez kalmêrek im. Ez derim û hewna jî zarî ne, biçûk ne, demê wan nîne tê. Lê ez destûra xwe ji te dixwazim. Ê li ba min heyî Mihemed da wan. Padişe û bi wezîrên xwe ve Sofiyê spas kirin û îkramê wî danê, baxşîşa wî danê û jê re gotin çi bi te gerek bû heya rojê tu xweş li dinyayê tê vegerê qesrê ba padişe wê arîkariyê te bikin. Lê gavê Sofî xatirê xwe ji padişe û ji wezaretê dixwazê û dibezê her di çavên kurê pêdişe radimûsê xatir dixwazê para Umer û Mêrzan deng li Sofî dikin. Dibên tu kuda derê? Va deh sal in me dinya dûr xwe nedît. Tu hin bû bavê me, tu hin bû apê me, tu hin bû mamostê me, tu bû xalê me û niha jî tu me li şûn xwe dêlê derê te em bi dinya ronik de negerandin, me di nav bajêr re, di nav gel re, di xwezayiyê re me bigerîne, em dûr xwe bibînin. Te bes di hindir pirtûka de hemû tişt ji me re xuya kir. Em herin bi çavê xwe jî tiştina bibînin, em nas bikin, bi dilê xwe, bi çavê xwe nas bikin. Welleh Sofî li serê xwe xist, got ev ji mafê we ye û ez lêborînê ji we dixwazim. Vedigere ba padişê û jê re dibêje zarên te hana hana ji min dixwazin, ê dibê kerem ke di pêş wan keve bila hew jî li pê te werin. Di nav bajêr re, li çûl û baniya, li xwezayiyê, li her derekê wan. Bigerîne û her tiştekî bi wan naskirin bide bila bi çavê xwe bi dilê xwe bibînin. Êde Sofî seri rakir û li pêş her du kurên padişê meşiya û re kirin textik wî da rê. Li vir, li vir, wir, li wir, di vir re dikevin ê di wir re derdikevin. Heme dero ji wan re xuya dike, vir vir e, vir wir e. Lê her ya diya xwe ji paş Sofî xwe da yan xwe ji wî vedizî û de feqîrî wî ji serê rakiriye xwe venayî dibê dinya alem niha tev li min din rê în û va Sofî zarokê pêdişe bi xwendidan û gondin astak bilind. Aniha hew jî li pê min tên. De hewî diçi. Demek dirêj çûyik carekê li paş xwe nirî ne Emer heye û ne Mêrzan heye. Her du zarîk ji pêş wî qetîne, serê xwe rakirine û bi tenê xwe çîne. Feqîrî vegerî vir do çî wê do çî vegerî bo pêdişe vê re got welle min kurê te hindo kirin ez li pêş wan gidiçîm xwe ji min vedizîne di kur re çûn ez nizanim. De em ê werin ser Mêrzan û Emer rê de derin roj şivanekî tên. Bi şivên re dibê nevo çi ye dibê welle pez e. Vo pezo ê kê ye dibê dibê welle ê pêdişe ye. Dibê pezê pêdişe se vo pezê me ye. Em xwedanê vî pezî ne. Dev ser pê zinin di vir re di wir re şivan tê bi wan re şer dike dibê no êvarî ez herim mal. Vo pezo nexoriye neçîriye û şîr tine, întoc berhem tine, podişeyê şerî min bike wê bi min re bi hev girê. În çima we dikin ma dibê ne em xwedanê vo pezî ne. Di her veger mal em kê îro li ber pezî xwe bin. Ê de dinirê rast li cilê wan dinirê, li rengê wan dinirê kurê podişanê yanê xuya ne, rast kurê pêdişe ne. Şivan çi dixwazê? De dibê ji hoqa sal de derfet bi min re çê nebîye. Ciwê xwe radike dibê ez em îro cem fatika xwe xwe dirêj kim linga bi kêndir kim. Yanî derfetik ji şivên re çêbû. De hevno li ber pêzine Ji xwe re bi gulê lîstin herekî gulok di beriyê wî de bi gulê lîstin hal vir hal wir hal wir car kise kir êvar li van du hat û va peza yek ne li ber serî van e. Pez çûye herg hinik bi derekê de çûye pez bi tev hindo bî. Li vir li pêz gerîn li wir gerîn dinya reş bî mûr bî orto ji tirsê pêdişe re newîrin vegerin xwe ji sofî vedizîn û hatin pez ji şivê nistandin û pez jî hindo bû hevna newîrin vegerin mal. Ê em ku de herin ku em ê li pêz bigerin di serê vî çayî ketin wî çayî ketin di vir re di wir re sindiro re bêla re Pez li pêş von hindo bû êvor çûyî sibe ve hot bi ciyokî ketin di xewnê şevo de wir coro nedîtine û hevno hindo bîn ji welatê xwe bi dûr ketin. De bi dûr ketin evno nizanin bi ku ketine. Bi welatekî din ketine rû tê çûn. Rû derbas bûn çûn. Ê de Omer î mezin e, Mêrzan jî biçûk e, birçî bûye, rojek du du sisê nan nexwarine, zoriyê padişan e û nazik in e, birçî bûne, gihiştin nav mezelekî tirba, goristanek e, tirbe tê de ne. Mêrzan bi Omer re dibêje, Dibê kek û bira, nemo ez gavikê çekim, ez ji nêza re mirim, ez helak bûm, tu kê herê ku nanî ji min re hûnê werê, ez ê li vir li hêviyê te bim. Ê de çend quriş her yekî di beriyê de hene, radibê Omer bi Mêrzan re dibêje, ez ê herim dibê bajarekî tê xuya. Ez ê xwe li vo bajarî bigirim herim. Sekim non mon yana rêva bibim, îdare kim hînim werim. Xwarinê ji te re ji xwe re. Mêrzan li ber goristanekê dimînê. li ber darek sicê û Omer jî berê xwe didê wî bajarî dadikeve. Ha li vir ha li wir derbas dibe dem wek dibêjim bi şûra nêzîk e bi wexta jî dûr e bi dem dûr e. Tên Ji wê de dinirê sedikê va bajara bi tev valayê. Kes tê tune ye. Di vê kolanê re dikeve, di wê şar'ê re derdikeve, di vê cadê re di ber wê malê re sedikê heme dikan gi hatine girtin. Kesik di vî bajarê de tune ye. Ev çi til bajar e ya Rebî? Bi xwe re dikeve ana Gili gazinca çima vê bajara vê kes e. Rind bi nav bajêr de derê sedikî kalikî orto ketiye hal tê de nemayî dîkanik xwe yî biçûk heye hela wê çêdike dibêje ka ez herim ji vî kalî bipirsim. De çû got merheba opo got çima vê bajara vê kes e milet tê de tune ye. Kes tine ila ku bi cehnime re noko wexto te ye de kolî heloyê çê dikî gumgumê mêşo bi ser ketî ana dûr kolê dinê xerabîye. Ji kolê negerî dîso çû hot. Gu kol û op û xol û ez carek din ji te pirsikim Emerîkê xerîb im e. Ji min re bêje ez hatim min tiştî li xwe bikirim. Çima vê bajara vê kes e? Kes di vî bajarî de tune ye. Lew gotikê bi cehnimê herê lê ez werim ez te xiş bikim û herim wana ez tiştî te de lê libim. Lew got apo wele tiştî ji te naxwazim û ez pirsikê ji te dikim. Lew got bi cehnim here got wek qadekê heye saha keyana got milet bi tev li wir e got padişe Rehmetî bûye çûye ser dilovana xwe, got êkê padişakî ni têxin şûnê û got êkê têrê dewletê berdin ew têroyê bigerê biftilê ê werê gil ser serî kê nişt wî dikin padişe. Ê hah guhano ji min re bêje hemo Omerê te giti şibîr kir û û be'zî ciyê gi kolê jê re gotiyê xwe li wir ba do û çû. Ê de çû bolo xwe doyê ho dinya tev do kes nemoyî bi zoriyo vo, bi jino vo, bi kolo vo, bi pîro vo, keç û xorto vo heme li wê qadê Bi tev top wîne û êkê têr berdin têrê dewletê jê re dibêjin. Ew têra jî bi taybet hanîne xizmetî wî têrî dikin, qîmetê wî têrî di ser dilê gê re ye. Gi wa têra berdan gi çû li ser serî kê nişt wî dikin padişe. Dewere orto demê têr bî Kes li tu dero nema hemû hotin têrê xwe berdan de çiqas wek dibê wezîr hene çiqas qadî hene kesê di mezin risipiyê di wan hemû jî amade ne têrê xwe berdan têr di banin re gerî fitilî di vir re di wir re di wir re di wir re hat li ser serê Omer nişt. Wilo sekir hev kî ye? Kes nizanê kurê kê ye. Kes nizanin kî ye. Li gu va zibiqo va qupiqo kî ye vo tî viderê gu welle vî têrî jî şoş kiriye rû vî heywanî jî gu oqil xero kiriye. De rabûn têr carek din firandin. Carek din firandin gu bi şoşbîno tî serserî vînî de orto hewl û mo ji wî dike hew dibê neş te bo Mesela ez dibêm ne ji şiyar bê bo te serî min binişto ne ji bavê Stêf bo li ser serî min binişto hemû lûma ji hev di dikin. Yani hew dibê tu li pîşê min sikinî bî tu ji min girstir e toldê te do hindo bî min lûma ji hev dikin dîsa têr berdan têrê te gerî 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 zêvirî fitilî dîsa hat li ser serê Umer nişt. Li vê corê hotin hin li Umer xistin û hin çend dev ku li têr jî şidandin got heywan wela got te jî xero kiriye. Birin got elevvoyî bibin têkin xonîkî derî ser kilît kin qeyfi ser kilît kin. De birin qopi ser kilît kirin dîso têr berdon têrê te gerrî fitilî gerrî fitilî. Ser serî kesî nonê dinirê Umer tune de têr li bonîye dî çoxî ku Umer kirin hindir têr derê tabi hin dibên xwe di pixorê re berdo hin jî dibên di toqê re çû ket hindir çû dîsa li ser serê Umer nişt. De rûspiyê di wan hatin mezinê di wan hatin êdî got heyo hev jî bi emrî Xwedê ye. Zor vo keso ji molbetik pak e. Kurê hinekî hêcan e. Şexsekî ji me re Xwedê şandî liyaqî padişeliqiyê ye. Î hêca ye. Ma têr sê carine em ber didin. Dinyê gî didê hev tê ser serî vî kurî dinin tînin Umer tînin tên hemi dibezin rûyî gindi jê re pîroz dikin taca padişeliqiyê didin serê Umer. Dikin padişê wî bajarî. De were. Molo kevin podişê kevin jî heye molo wî cido ye û molek din ji Umer re çêdikin qesrek din didin wî û bi jin dibê bi mal dibê gûr wê demê jî ger podişekê werê ser hukim êkê zewicî bê êkê bi jin bê. Em ê Umer di wir de bêlin. Umer bû padişe û ciyê xwe girt. Tac dan serê wî, heme bajar û welat ket bin emr û fermanê wî. Em ê vegerin ser Mêrzan, birayê wî biçûk. Ka Mêrzan li ku ma? Çi bi serê Mêrzan hat? Mêrzan hîn li ber. Kêla tirbê ye li nav goristan e, li bin dora secê ye. Bi zikê xwe girtî, birçî ye, qurqurê zikî wî ye. Ji nêza re dimrê. Çend roj in e parî xwarinê, parî nên bi devî xwe nekiriye. Birayê wî çû û nehat. Êvar da hat, şev bû, di nav wî merzelî de mayî bi tenê xwe zariyê bi tirs ir'irê cinik û cinewira kurkurê bacikê di şevê, çivîkê di şevê. Tirs jî ket navê wî de mero hêviyê xwe birîse ji Xwedê de hêzik tê mero tu zorê davê ser milê xwe. Tu dixwazê tu bi xwe xwe bi armancê xwe gînê bi xwestekê xwe gînê. Kes dûrê te namînê. Mêrzan ji nav merzelê tirba bi derdikeve, bi çolepa, bi zikxuşka, bi meşê, ge radibe, ge dikeve, li vir, li wir, li wir. Bi nav wa bajarî birayê wî ketî bi wa bajarî dikeve. Tê de dîkanê wî kalî jî dîkana helawê ye, kal helawê çêdike. Li ser rê ye. Rastî wî kolî tê. Merheba xalû, apo. Ez dixwazim cîkê xwe bibînim bes ez hişev lê razim rakevim. Ez birçî me. Wa pirsikê ji te bikim ko li ku xwarin tê firotan li ku nê firotan. Lo kolê got bi cehnim here. Hey edebsiz, got te berî vê hota pirs ji min kirin. Got no hij hotî tu dîso pirso ji min dikê mo no kor îşkî min tune li vi derê. Ez tim bersivê di îwekî te bidim. Tu kê ji vir herê lê ez robim bi devkûla nov çovê te kevim. Lo op û xal û wele min kifri nekir, wele min ti şûrî şoş te re nekirin, ez ji te dipirsim vir ku ye, ger îznê te heye ez li cem te bim hişev bes. De kolê robî û ji hêrsê xwe re bi devkûla li nov çavê vî zarokî xist. De desti di kolê wek dûxid kêserane pêçid xwe wek napirçekê kênefisane li ser çavê vî zarokî dixwîne. De yek ji wê dihat yekî bi hêz bi sir re heme hesaba ji wir re dikin. Hat. Dev şikdo kolê kol di sê govo pekon û tu qeş xwedê no tirsê totî bi ser vî zorûkî ketî tu lê dixê. Mo çi ji te dixwazê, mo vî çi serî te kirî? Çi xerapi bi te kiriye? Got zarokeke û ez jî li te temaşe dikim û li wî temaşe dikim û li we guhdar dikim. Wî bi te re dibêjê ger îzinê te heye porîk heloyê min de ez kê ev hoqo rûn hoqo rûjine min nexwarî venexwarî ekê li bo te bim. Hişev ê de kol ji tirsa re qetî têrî kolî zalim e lê bes Kulistiri jî yanî bi kesî newîre jî ji tirsê wî mirovî bi hêz re rabî got wer yorim derbas bi derbasî hundir kir û got hişe vêkê di dîkanê te do jî razê kê xewkê. Ê de were Kolkê dîkonê bigirê û mêrzankê di dîkonê de xewkê û kutkutê dilî kolê dibê weleyê evoyê het heyo sibê helewê moyî gî hevê bixwe tiştî nêlibê. Dîkonê digirê û darê heyo sibê xew noyê çovê kolê. Tim bi xwe de mijûl dibê înû vî helewê gî xor vî niho gi der ber zikê hevdi xistin de fîski kolê heye ono Mêrzan wê fîskê vê dixînê li dûr xwe dinirê hevo şîr e, hevo şekir e, tiştê di helewê pê tê çêkirin. De di hundir xwendinê vê re derbas bîye di pirtûka de, di kitaba de re dibê, dibê wela ez ê helewî çêkim, bele xwestî kol sibe de werê serî mijêkê. Bi destî xwe helew li xwe çêdikê û hinekî xwe dixwe û di xew ve darê. De çend roj in tirs di navê de ye, tî, birçî, xew nekiriye, xewê roja vê re mayî. Lê sibe vedibê kal bi lez hîn dinê mûre çavneşiştî dibezê dîkanê vedikê. Dîkanê vedikê sedikê kurikî derê wê de roketiye, xew kiriye, hîn razayiye. Bola Xwedayê vir de çû, wê de çû, dîkonî li ber hev ketiye, şekir mekir li rijiye, feraq meraqê digendî li ortê hev ketine. Sekir ona heloyên hotî çêkirin nav çitil heloyên. Spî ji berfê spîtir. Tilê xwe vê xist hinek xor of ji hungiv şêrîntir xweştir. Hev çitil heloyê. Ez hoqo sol helwecî me çend ro emrî minî mane. Min caro vê helewa min re derbas nebûye. Lê kolê robû ji xew ro kir got robe robe kurê min robe loyê min robe Mêrzan ji xew ro kir. Got kê vê helewa çêkirî got wellehî opo got min çêkir ez nizanim çû derketî xweş e tal e tirş e tu kê min çû bike se bike lo got robe yarim robe. Got jerkî Ez vî karî dikim coro bi min re hona derneketiye. Got tu kî yê ne kî yê? Got ez merîkê xerîb im û ez hindo bîmê îşte xwe xuya nekir gi kî ye. Lê govê gi Umer rast kolê hotî bi kolê re got çimo bajar tev do bi tev li hev kom bîne û ji bo yî podişeliqiyê tu tenê xwe di vir de mayî. Tu çimo no rê? Wê çaxê kolê jê re got, Lo got yewrim ekê podişeliqiyê pêş kim. Çi emrî min dinê do moyî, ez jî hur û mirime sibo mirime. Fe ez bi jiyanê xwe razî me. Ez naxwazim podişeliqiyê têr li ser serî kê dinê bilo binê. Ez jî hur û çûme sibo çûme. Ê ez ji Xwedê dixwazim ez pok pok ji vê dinyê borikim herim. Wê çaxê kolê bi Umer re vê gotina kir. De gijkolê Mêrzan nefs Umer e, şexsê xwe wek hev in e, kurê pêdişen e, Xwedê Rebbilalemîn ti şexs û cemal li dinyê nehiştî, hemû doyî van û wek hev in e. Lê hemû yek ji yekî mestir e. Kol tê der noxe îno birayê hev in e, ji wî tim yek e. Ê dero dibê jê re kol dibêjê tu nabê kurê min. Ê dibê ez çi dixwazim? Ez jî hindo me, ez nizanim el ku me, ci warê me tune ye, ez ê bi kurê te bim. Derê mol. Kol mêrican bi xwe re dibê, ban pîra xwe dike, dibê pîra min were, dibê Xwedê va kuriko ji me re şand, em ê bi lawê xwe kin û ê bi me re bê û dîkana me jî pê şên bibê û jerkî bi min re ye, dîkan li ser min hona dibê. Ji milet ser min tiji dibin, zehmok mezin tê çêkirin û hoqiso pere minî heloyê firûtiye û em ê hin zengîn jî bibin li poş vî kurikî. Ê de pîr dibê ez ê bi qurban wî kurikî bim, ez çi dixwazim, loyê min tune ne, kesî me tune ye, ê bi loyê me bê. De were Mêrzan di wî bajarî de nav da. Nav do bi va helawê bajar tev do ser û bin derdorê wî bajarî yek xeberê didê yekî xortikî hotî bi kolê re helawê çê dikê ti helaw xweş li dinyê weno tine. Nav lê kirin helwecî guzel, şêrînî rindek. Helwecî guzel nav do. Ê de rojikê padişê kevin. Ê gi rehmetî bîye, ê gi Umer hatî şûnê bûye padişe, mala wî heye. Keşkek wî heye navî xwe Sitiye ye. Sitiye xanim. Sitiye jî cariyê xwe hene, xizmetçê xwe hene û soz dayî xwe ez dernakevim derva, bavê min mir, di pê min re dilê min ji dinyê sar bû, ez naxwazim me kesê bibînim. Û ne ez dixwazim kes min bibîne. Lê di dema padişê kevin de Yahûdîk hebû, Cûfît. Hefkî bi sirr û hêbet bû û bi hêz bû, bi şûr kesî pê nikanî û mal mewalê xwe pir e. Padişe bi dewletê xwe ve jê re hesab dikirin. Di wa demê de keça padişê kevin xwestibû bi sitiyê dergistiye. Lê berê bi jin û bi mol û bi dere. Padişê kevin jî yanî ji bo hêzê wî, ji tirsê wî re ji xwe re neke dijmin, sozê keça xwe dabû gende, sozê sitiyê da wî. Û padişe çû diyarê rehmetê û sitiye jî derî xwe li kesî venake. Dera dibe bi xizmetçiyê xwe re dibêje yek di nav wan de yanî ji sitiyê van nêzîk e, ji hev din nas dikin, sir sitare di navberê wan de heye. Dibêje here sûkê xwe direnî hîn û were em seletokê xwe bikin hir û em tiştekî xwe çêkin. Îde xizmetçi dadikeve sûkê. Di ber dîkona helwecî re derbas dibe govê gi çavê xwe li wî xortî dikevin. Îde ti peyoyî şexsî weno camêr tune yanî Xwedê kes weno nedoyî ev çi til şexs ev çi til ew ew xizmetçî li wir jûr vo tê xor dikeve erdê oqil sêri derê de ê di mezin ê di risipî dibezin ser hinik pîvozê tînin dicelqînin didin ber pûz elmû wê ji xew rodikin ji wo xifletê rodikin keço min robe çi bi serê te hot Got wellahî îşte hin coro oxiritê min. Hal bike ne oxiritê ne çav li helwecî ket weno bi cor bo ket erdê. Oxiriw çi ye û der çi ye? E, ê de fiqorê şûnê êkê bextenîzê bibê çûy silk bir hîn hiş nehotî sêre oxil nehotî sêre. Şûnê êkê xeyero bikirê kundirê dikûse kirîn. Elmuhim gi tişt bil'ekis bi ters kirî û hek heko xwe gon bûn. Yavo dereng jî mo de Sitiye xanim xanima wan e bi hukim e jê re hesaba dikin. Lê gu çavi te re jî bê te heya nol kibî ez ketim xem û qiswetê te min got çi bi serê te hat. Gu wele xanim îşte gu nizim oqil serê min çû e ketim û e çû bîm û filon bî. Gu helko hele sekim te çi honî otiye. De qufko xo dîno pîşo xonimê silkî bi ser qufkê vo li bo dibê. Lê got hev çi ye? Got wela ez nizim. Lê min te re gotî bextenî zûne ne silkê hûne. Vedo vedo êkê li xeyro bigerî sekir kundirê dikûse bi ber destok hetin. Lê got hev çi ye? Got wellahî xanim ez nizanim. Lê got tiştek bi serî te û tu ji min re hewl de çi bi serî te û. Lê got xanim me kê çi xeber de. Got ez di pêşo dîkano helwecî re çûyim xortekî bi kolê re dişixulê. Ê ê ê ê got tirkini bî çi dilê min ket got ev xwe nehesîm ez î bes li erdê gêr bîme û xelkî pîvozê didê ber pozî min e bûy tolî rakirim. Ê de bi zerpikî ji sitiyê re xeber da paşê netî. Ji sitiyê re bî xem û qiswet orto ev çi til xort e ev çi til kes e Vî hoqa novdoyî di bajarî me de helawê çêdike coro kesî nexwirî û Şexs û cemalê vî coro li ser kesî tune ye. De ro dibe gêre ber zik dikin de vê sûnd xwerî ji qesr û qonoqê der nokeve. Bes hefkî vê re hono li hev ket û gêre ber zik kir ku ez ê ji mal bi derkevim melekê herim bibînim. Ev çi kes e? De govê gisitiya ji wê do vihot. Gi nêzîke li dîkonê kir çavê xwe li helwecî ket hê çi sekê. Ê ne ji coriyê xerabtir bî. De hevdê pûri di vî hevdê pûri di wê ono wek di rê eno bê gi di sêri ro çekir û eno pûr qij bî. Ev çi şexs e, ev çi peywe ye, bi çi terbe, çi edeb, çi zanebîn li ser vî ye ono. De hema hema hewkî jî bikeve lê çîşkê xwe gir de keço padişahê îşte moralê xwe bilind e yanê dere bi helwecî re got tê ji me re du kîlo helwê têkê jê re kirê dê tim çavî xwe li helweciyê lê dinirê ono û got tê hinekî çêkê ji me re hînê mol bişînê mol de orto Lê helwecî jî em yekê dibên yekê nabên. Helwecî jî govê gi çav li sitiyê dikevin, sitiye jî yanî hew jî Xwedê bi tek çêkirî di dinyê de. Govê hînzorê ser çovê xwe ro dike û bi helwecî re wê şûrno dike. Helwecî feqîrî hoş xwe tune ye. Hew jî bi şexsî wê va tê girêdan dibê kutkutê dilî wî lê dikeve wek defo. Kêr bi dest wê kê helawê qutkê hoş xwe tine serî pêçê xwe bi hel bi wê kêrê re li difirînê. Orto hezkirinik ji Xwedê de ket navberê von û liya hevine wek hevine. Û her demekê helawê tê xwestin helweciyê helawê bi wan bînê û ê hevdi bibînin. Lê demekê şûndo Yahûdî got hele ez herim mala dergistê xwe de Yahûdî jî bi sirr bi hêbet rûyê gi do ket nav bojêr yanî gi qenebê merîk dudê werin kuştin û kes nikanê bê tu çi dikê û xwînê wî gem bibên gi dehe zêr bin ê sed zêrî bidê û ne xema xwe ye. Kes nikanê li hemberê bisekinê. Lê vo podişî nû tê. Lê podişe kesino dişînê ser merzelê tirbo li biroyê xwe digerê birê nobînê û biro jî nefs di bajarî wî de ye û hevdu hindo kirine. Bajar mezin e û hevdu nobînin. Biroyê xwe hindo kir û bi xwe podişeliqê xwe do ketiye, bi xwe û edaletê û dinyayê do ketiye, biro û der û filan û bêna hemû ji bîr kiriye. Dero dibe Yehûdî dibe ez ê vegerim dergisto xwe bibînim. Da xwe çê dike ê de çêkirinê Yehûdî jî îşte novî xwe civîtê Yehûdî ye. De seri filûs hevdî pûr bi sêri votine. Çav hişîn, diran sêrek, rikûse wekê min 500 qejmûrekî ketî ser çavo ê Xwe xemiland, xwe çê kir wekê û dergişto xwî kevin bibînim ji çûki de min xwestiye bavê soz dayî min û min ji zû de nediye û derî xwe jî li kesî ve nake heya salek derbas dibe xwe li kesî namîne yanî. De car de helwecî bî. Bi şewatiyê xizmetçiyê xeber dayî ji mal bi derket. Ge heva hat bi derî hewşê ket. Jê re derî vekirin hat hê got ez qurban dergistî xwe got gul û çîçek çandine de hewş xemîlê ji gul û çîçek o. De berê sitê jî jê têr xwariyê jê tiji biye û î bi destî zorê jî êkê sitiyê bibê. De hew xizmetçiyê di xwe bo vê ketin bi qobqoba di wa demê de qobqob hebîn. Bi şimiko û bi derok xişk kirin û berdon di ser dereca re tûl kirin, ji jûr vo tûl bî heta derecê yekê. Ti hal tê de nehiştin Yahûdê te cinsî Yahûdiya jî yanî ji dîrokê de xuya ye destî xwe li jina ranabin. Yanî nikanin li jina xînin, nikanin şerî jina bikin. Evo vedigerê mal ê demê vedigerê mal Rê do derê dibê tiştik bi vê re çêbiye. Evo îşik bi serî vê hatî nobê yanî coril min hano nekiriye û Yahûdî jî pir jê hez dike hefkî xweşik e çeleng e û destî xwe lê ranebîn. Derê mal kitabê xwe heye remlê vedike. Wa kitabê wa pirtûkê vedike li remlê dixînê abo vê re xuya dibê Sitiyê dostekî xwe girtiye qe Yahûdî tev do ji bîr bîye û ji berê do yanî Yahûdî bi destî zûrê hotî xwestiye. Ji dîniyê gî derketiye bi xwe wî do mijûl bîye. Di heva dibê ez ê îşikî hûnim serî van. Silemik xwe dirêjeyê bi êvarê tînê didê ber pencerê, ber şibakê. A padişê kevin mala Sitiyê. Carekê sedekê bi şev kal dibê bi dizi helwecê te tê bo Sitiyê hevdi dibînin bi hev re rûdinin. Êh hev kî ye? Hev ji ku do bi vir ketiye min cara hev li va bajarî nediye. De sibe ve tê pirs dike dibên yekî hono hono dibê hevo Cem kolê dişixulê helwecî ye. De Yahûdî meşleha xwe yî xezebê li xwe dike, kumê pûlatî didê serî xwe, cizmê pûlatî pê dike, şûrê nirizî bi dest xwe dike, mertal bi dest daye li hespê xwe yî Xezebî siwar dibe û da dikeve nav bajar. Gavê gi bes xwe bi wan rengî kir do ket nav bajêr yanî bajar bi tev zanê serî yekîkê werê firandin, yek dudî se êkê werin kuştin. De bi wa xezebê bi wa hêbetê da dikeve ser dîkana Helwecî. Deng li kolê dike de kol fiqêre tev do lik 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 dicirifê ji tirsê Yahûdî re hal tê de namînê. Dibê ev eçik va zoriya kî ye va? Dibê wele kurê min e. Dibê tu vayî nafûşê min. Ê dibê wele de kesî min ji xêncî wî tune ye. Û hew me hiltînê, dotînê, va dîkanê, va derê, gî hew îdare dikê, rêva dibê, dimeşînê. Min do te se ez kê ku dibê ez ê hezar zêrî bi te dim. Dibê ev xort bi min gerek e. Dibê wellehî en nikanim yanî dibê ez ê 2000 zêr bi te dim. Li dawiyê dibêje ez ê toyî zêra kim. Ez ê wî di mîzînê kim û wî toyî zêra kim. Ê de kol gul xwedinê ê ne ji min e. Ekê çûkim ke zêr lê hev ev zêrê fêdê li min bikin heta ez xweşim e. Ê dibê we we ekê xotrî te bişkînim. Dilce me giya biha ye û bibil te pîroz bê bimbarekî bê. De were helwecî tê firotan kol jê re dibêje kurê min min tu firot. Dibê min carekê bi te re got tu bavkê min e, tu bavê min e. Û min biryar da min bi te re soz kir heya ez xweş im tu bavê min e, tu kanê min bikujê jî, tu kanê min bifroşê, tu karê çi bi serî min bikê bike. De helwecî Tê firotan bi dest Yehûdî dikeve. Yehûdî civît ji helwecî tiji bûye, bûye kunî xwînê îno nokê bi cî dixwazê gînê. Bi xwe re dibê de dibê di qesrê wî de wek zêrzemîkê heye, çe'likê heye ana zîndan e, hebs e. Helwecî dadixe wa zîndanê. Gida dixe dibê tu li cem Sitiyê çi dikê? Sitiye ji demekî vir de bi min re hatiye guhartin û ji bo xatirî te ez ji mal qewtandim, ez di dereca wer kirim tu der min û sax nehiştin û tu jî hatî dikevê cem dergîstê min tu nizanê heva dergîstê min ê dinya tev de hesaba ji min re dikê. Tu jî hatî ketî cem dergîstê min tu derewtê. Û bi kûnê şûr digirê li ser çavê helwecî dixînê mêrzên dixe helwecî jûr va tînê xwar. Dewa canî nazîk qiçkê padişa ye. Wek dibê di midelelbînikê re nazikbînekê de mezin bû û dest û lingê vî zincîr dikê û qurbacê tînê ji peniyê linga de heya depelkê sêre û lê didê. Tu derwî sax nêlê. Wî xiş dikê û berdidê. Ji peniyê lingo de heyo de pelkê sêrê canî gindi gî dikê mosîr û berdidê. De were bi wa birînê vo dikeve erdê yanî tirbê mer ji heft reha rehek tê de nema. Û derê tabîtikê tînê tê cem necêr tabîtikê çêdikê. Tê helwecî mêrzên do dixe wê tobîtê dike wê tobîtê û boyok reş jî li ser wê tobîtê dixîne û bi necir jî dibê bila nefes di tobîtê re bi carekê netê der. Bila av nekeve wê tobîtê. Dike wê tobîtê û êkê ji wir bi derînê bibê Di behrê werkê. De piştî Yehûdî civît helwecî da ber qurbaca, tu der wî sax neman, goştî wî gi kir kabik kabik û xist tabûtê. Ew tabûta jî bûyok reş lê xist û bir di nav barê xwe de danî. Yehûdî civît bi xwe jî bazirgan e, tucarekî mezin e. Ji bajarekî derbasî bajarekî dibe. Ji ber wê jî perê xwe pir in û wa bajara bi dest xwe ve haniye. Him bi perê wî û him bi quwetê wî, bi hêzê wî kes nikane li hemberê bisekine. Lê va padişî nuh hatiye hewa li hember xwe lawaz kir, zeîf kir him bi hin lehengên xwe hanîn hatîn hêzê wî li hember xwe zeîf kir, lawaz kir. Lê Yehûdî hîn li ser xwe ye. Piştî ku tabût dîna wê qadê, wê sahê û barê di xwe yî din jî tînê tê, barê xwe bi sere bike, wê pişt re li qatira siwar ke, wê bibe di gemiyekê, wê derbasî bajarak bike. Bajarî dixwaze. Lê were ew tabîta jî li hember mala padişê kevn dînayî li hember pencerê teqê Sitiye Xanimê ye. Yanî bi emr û fermanê Xwedê wena li hember pencerê wê ew tabîta tê danîndin û barê xwe jî di nav re tînê tê. Helwecî di hindir tabîtê de piştî rojekê û dudiya Hiştê serî wî, Seîd canî wî, goştî wî tev de hatî xişkirin, birîndar e, hal tê de nemayî lê hema hestiyê xwe sax in e. Hiş hat sêre, Uf, ev ku ketime, ez di ku de me? Zanî Yehûdî hewxistî tabûtê wê kê bibe di derikê werkê. Lê helwecî tim kêrik wî di berîkê de heye, di berî wî de heye. Pê heloyê xwe qutikir derdikir. Wo kêrduskê ji berî xwe yowiş hoş bi derdixê. Kevî tobîtê vano. Tim jê dixwe ono bi kêrê wekî ono qulikê vedikê gi çovî xwe li wê qulê re dixînê ono se dikê sitiye xonim di devî pencerê do sikîniyê melûle gul xwe dinê çimo du rojine helwecî nêxuyo ji ber çovo hindo bîye. Lê nizonê çi heye û nizonê çi bi serî wî hotiye. Û du rojine helwecî nehotî. De orta helwecî di vi derê de êkê bi dengekî bon sitiyekê. Di vir de bi istiran em ê deng li sitiyê kin. Aman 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 Oy aman aman Helwecî bi dengekî ban kir gulê xanim ez birîndar im. Lê konî derman. Ji êvara Xwedê da Yahûdî ez dame ber qurba ca. Lê tu der min û sax neman. Oy aman aman, oy aman aman, aman aman, aman aman. Dawê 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 da lê xanim wê da wê da Ji êvara Xwedê da Ez ê ketime tobîtê Tu li min napirsê te aj min tine Lê tî di xewê de yî Aman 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 Oy aman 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 aman. Ji vir û vê de baweriyê min ema Baweriyê min ema bi kesî di vê dinyê de Lê xanim bi cinsî hewa pêdayî Aman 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 aman. Sitiyê sekir dengek bi zûrê ano ji dûri do tê. Vê dengo ne xerîb ji min. De orta hewkê bankê. Aman aşiq û dengê xwe berde. Lew nas bikim tu kî ye. Aman birîndar û dengê xwe berde. Lo enos bikim tu kî ye. Wey çovin û în birjin gerdenê min bi xelê li erdê bê. Ez ne şoşim têrê nabê lawik bi xwe helwecî ye. Aman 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 aman. Haydê di dila jev de hez kir. Orî ketî canî xelkê çi ye? Lawiko ez bi qurban. Di rojine li rêya te dinirem tu xiyana tê. Loma ji min meke ma sûcê min çi ye? Aman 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 Helwecî gu xanim ez î derim Ley bila xeberê te ji min hebê Oxê di ser re dimeşim derbas dibim Bila bi tu berka canî te bê Ez ê te bikê li te bikim Eger du pê min re çavî te li der bê Li vê dinê li wê dinê Bila şûrî Xwedê li stî te bê Aman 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 aman. Di vir de xeleka me bi dawî bû. Xeleka 21ê ji Helwecî Guzel. Lê hema xelekê tê em derbas bî xeleka 22yan dibin destana Helwecî bi dawî dibe di xelekê tê de. Li benda me bin heftê tê teşiya dengbêjiyê destana Helwecî Guzel.